Şevanên hêja niha jî me behsa bûyereke kevn bikin ku beriya 10 salan li bajarê Hesekê pêk hatibû. Bîstê Adara 2015 bû. Xelkên Hesekê li hev kom bibûn, agirê Newrozê vêxistibûn û li dora agirê Newrozê êdî şahiyê xwe dikirin, govenda xwe gerandibûn û stranê xwe yê netewî digotin. Lê ev kêfxweşiya han neçû serî. Çeteyên DAIŞ'ê li wê dekê teqînek pêk anîn, di encama wê teqîna han de bêtirî 60 kes şehîd bûn û bi dehan jî birîndar bûn. Heta niha jî gelê Hesekê bi êşeke mezin vê yekê bi bîr tînin. Ekîba me Ronahî TV raporek di vê derbarê de hazir kiriye, serdana malbatên şehîdan kirine û nerînên wan di derbarê vê bûyerê de parve kirinin. Malbat dibêjin, êdî şehîdên me bûn sembola Newroza 2015. Meha Adarê meha berxwedan, kêfxweşî û lehengiyê ye. Di vê mehê de gel cejna nebûnê Newrozê pîroz dike. Weke ku gelek rojên xweş di meha Adarê de heye, rojên xemgîn jî hene. Ew jî roja bîstê Adarê ye. Di vê rojê de sala 2015 xelkên bajarê Hesekê ji bo pîrozkirina Newrozê li hev civiyabûn û şahiyek li dar xistin. Di wê şahiyê de teqînek pêk hat. Di encama teqînê de 63 kes şehîd bûn û bi dehan jî birîndar bûn. 10 sal li ser vê teqînê derbas dibe û hîna jî êşa wê rojê di dilê her kesî de ye. Malbatê şehîdan jî bi dilekî şikestî wan kêliyên bi êş tînin bîra xwe û dibêjin şehîdên me bûn sembola berxwedanê. Omer Şiblî got du kes ji malbatayî şehîd in, diyar kir ku bi vîn û îradeya xwe dikarin bisekinin li ser lingên xwe û agirê Newrozê vêxin. Lê me dî ji nişkê de şeş şorba ku wilo tişkî wilo bû, teqînek çêbû, çetakî gemar, qirêj bû, tarînas bû, dixwest agirê Newrozê vemrîne. Lê em bi vîna xwe û xwegiriya xwe em karîbûn Bisekinin ser nigê xwe û Newrozek dîsa mêl darxin ku bi hezaran jî em bimirin, bi milyonan jî em bimirin agirê Newrozê ti carî venamire. Dayika şehîdan Nadiya Murad jî dibêje, çeteyan dixwestin Newrozê li ber çavên wan tarî bike lê armanca wan bi cih nehat. Jin yanî çi qeysî çi çi qeysî me bikujin çi qeysî me bikujin û em tim hene em tim kurd yanî li rûyê erdê em jî em jî zimanek in em jî çandek in em jî qewmiyak in em xelas nabin. Fayze Hisên da zanîn ku çiqas şehîd were dayîn wê her dem agirê Newrozê pêxin û berxwedanê mezin bikin. Ji xwe kirin hedef ji bo nebe ji bo Newrozê çê nebe. Ji bo wilo ev teqîn çê kirin xera kirin li ahlê Hesekê û ahlê giş pêşiyan ne ho Hesekê tenê ev qas şehîd ketin Rojava giş pêşiya. Cejna Newrozê bûye sembola berxwedanê ji bo hemû gelan bi taybetî gelê Kurd. Tevî kêliyên bi êş jî lê careke din agirê Newrozê li bajarê Hesekê tê vêxistin û cejna Newrozê tê pîrozkirin. Peyama gelê Kurd ji tevahiya cîhanê re herdem jî ew e ku vîn û israra wan nayê şikestin. Newroz pîroz bû, agirê wê gûr bû, alaya rengîn dide şevîn bû. Newroz pîroz bû, agirê wê gûr bû, alaya rengîn dide şevîn bû.